Lampa tariya. Gelî bira û gelî xweşika deqakê bisekinin ta ez hebikê we bikim belkî bisekinê sûret lê neçin ha. Bisekinin. Hêviya min yek deqê. Yek deqê. Ev jî çû. Dema we baş xwişk û birayên hêja. Xwişk û birayên hêja em ê îro çend gotina ji hev re bêjin û em ê xwe bikin weke gêja. Deqakê li hêviya me bisekinin. Li ser xetê bin xwişk û birayên hêjayî delal ê bi rûmet. Kerîm Amar ava ev tê de ya. Şêx Ehmed Mîrê Şêxaya Siwarê Keraya. Ser çavê min ser serê min de ma tev de baş û xweş bê. Çavê we tev de maç kim. Ya ma ev çîçek. Ev çîçek li vê lê çike. Hat hat wê derê ji piyê min raba. Ev jî çêbû ez bê qey. Eywa. Deqakê min li hêviya li hêviya min bisekinin heta ku xwe bikî em çê bibin. Ev jî herê. Ez ê hebikî parve bikim li ser sefha. Erê porê xwe boyax kiriye Lucy. Ji bo lu porê min xweşik bûye. Wexta ku ez hîle li xwe dikim porê min xweşik bî. Zû. Ev jî derbas bû. Kevcebê malca min çawa derkeve. Bila li vê derê derkeve. Ne kaman. Dengê min çilo ne cama deng tê? Deng xweş tê wa. Ez hêvî kim deng tê wa. Ser çavê min, ser serê min, deng heyata her bijî. Êvara we tev de bi xêr, Xwedê û Tawisî Melek mala her însanekî baş tev de bikê xêr û bêr û di ser de bireşînê zîv û zêr xwişk û birayên hêja me gomê kêlîkê bi hev re bin di YouTube de li ser rûpela Qehreman Êzîdî ji acizî ji ber ku ti kar û şixul û emel nine em di malê de ne rûniştîne ji malkê mê herin malkê ji deverkê mê herin deverkê ji xanîkî mê herin xanîkî. Evan Ayniman. Ya. Em ê ji mal kerin malkê û ji xanîkî bikevin xanîkî ji oda kerin odekê ji rûniştinê pê ve zêdetir li cem me de nina birakê Azard Johnson. Çi selam û aleykum me te nivîsandiye bira bela xwe ji vê selam û aleykumê veke. Em îro ji xwe re piştanin dîsa civatik kurdewarî, civatik ezdayî em ê çend gotina û çend rexna û çend pirsa ji hev di bikin û em ê bi hev re danûstandinê bikin û em hêvî kin gotinê me bikevin serê me yan em serê hev dixin em karibin bi hev di re bidin û bistînin. Lucy gilkî zimandirêjiya neke û gotinê vala nebêje, Tu însanek mezin î, tu bi emr î. Însanê wek te aîlekê bi rê ve dibin, ez hêvî kim tu di hidûdê hurmetê de bisekinê. Vanua Fişbaz, Çavê te maç kim Azart. Xem nakê. Das kann ich schon verstehen. Ez ê çakê bo re vexwim ka parve bikin te em hebikî zêde bibin. Kuro mana ez ji wê guzlikê azib û bê guzlik ez nema ez nema karim bixwînim ehe. Bi serê min ez nema bînim. Gelo vê ce carna hinek bê ew yaw tê ixtiyar bibê û ixtiyarî jî xweş e û rih şêrîn dibê û nizanim çi çiqayek ixtiyar bê û lo rih şêrîn bê. Kuro ma ew emrê go ew emrê go guh çû, çav çû, mejî çû, tu xurifî ji bona Xwedê tu ji kê re rabê tê tê bixwe vexwe. Tu nema karê bixwe vexwe jî. Wilo ne ne wilo ne. Îro mijara me li ser Hema em ser hev neêşînin. Adnan Ecem ser çavê min birako çavê te maç kim. Çiya TV ser serê min. Ber mijara me îro li ser jinkê li Elmanya bê biraw êma Kurda û zilamê Kurda. Taban gelik berdan şikir ji Xwedê di nava me de çêbê. Em di kategoriya banî de ne li Elmanya ku berdan di nava miletê me de çêbê. Gelo sebeba wê çi ye? Sebeba wê berdanê çi ye? Abê hinek nû ji Sûrî yan ji Iraqê yan ji Tirkiyê hatin û heyvik neqeda dev ji mêrê xwe berda. Lê ti kes nabê çima sebeb çi ye dev ji mêrê xwe berda. Gelo ew însan bi zorê dabûn mêr yan wî mêrî bi zorê ew jin kiş xwe re anîbû yan jî li welêt gelek te'dêriya lê kir, mala wê xera kir, gelek zulm û zor lê kir yan jî însanek şîrheram bû hat vê derê eslê xwe winda kir. Edet û teqalîdê xwe winda kir, perda rûyê wê qeta birayê min ne xema wê tiştik bû. Xwazim hurriyeta xwe. Ji ber hurriyeta xwe. Hurriyet. Hurriyet çi ye birayê min? Hurriyet wexta ku mêrkê te ji te re qenc bê, wexta ku qedrê te bigirê, qîmet bidê te, kêrî te werê, malkê te destê te de bê, Zarokê te li cem te bin, tadîrî li te ne wê kirin û hurmet ji te re werê girtin. Gelo tê hurriyeta çi bixwazê? Çi hurriyetê xwazê? Û çi hurriyet ji te lazim e? Em nabêjin em ê bên niha bên ser zilama jî em ê ser zilama jî biştexilin birawo. Yanî îcabiyat û selbiyatê zilama û pîreka em ê bêjin. Hurriyeta çi bi Xwedê ez nema karim vî zilamî ez nema tehmûl kim. Nema ez û bi hev kin. Baş e zilam min te dê na. Perê te ji te stînê na. Qumarê lîzê na. Ereq bi xwe re heşaşa dîna cilkê xwe qetînê na. Ê sebeb çi ye diya min ê xweha min ê? Çima û nema bi hev kin? Em nema bi hev kin nema çêbê. Sebeb çi ye birayê min? Hûn dikarin ji min re bêjin. Lucy dikarê cewaban bide sebeb çi ye? Ê ev yek. Ber sebeb li cem we bibînê. Herekê li gora serê xwe şîrove bikê birayê min. Li aliyê di jî zilamik jî heşa, heşay me zilama ê qenc teban. Zilamikî gewa da ersaya Ya bo Gotinekê karê malê tê destê xwe nekê paşila xezalê. Wey qeda Xwedê bi wê xezalê bikevê. Na na ew xezal ji min re ne lazim e. Xezala got bes li dûv karê malê, karê malê çi jê re bikim? Ez kutilka jê re çêkim. Ê ez malê paqij kim, feraxa bişom. Ma min ji çi re aniya karê malê? Xwedêya bo gelkî baş e. Ma dî kora min daniye wê derê me aniya. Elmo, zilam min jiyana, rabin perê zarokê xwe, pîreka xwe û hemiçkî bavêjin qumarê, ê li wan jinka xin, mala wan jinka xera bikin. Du heval, sê hevalê wan li sera berra hene, ê li dîskoteka bin, li kerxana bin, li meyxana bin. Li bara li bara bin îtîrafa qonderekê wê jinikê nake û jinik jî li ser zarokê xwe û rûniştiya. Feqîrê ti çare û mefer jê re namîne, ji ber ku ji xeynî lêdanê û qerebalixê û şer û pevçûnê di malê de çênabe û nahêlê ku heqê kîlok şekir yan kîlok çayê di malê de bimîne, ser ewaletiyê xwe kê û ser qumara xwe kê û ser fe'l û finasê nebaş dike. Birayê min, ev şeş salê min got ser van malpera kar dikim û şixul im û gelek însan min nas dikin û gelek cara jî ez li ser dea û doza sekinî me û rûniştî me. Bi rastî jî tiştên nava miletê me de çêbin fezîh in, ecîb û xerîb in. Yanî tu nav ti miletê dinyayê de nabînî. Em ê bên ser qelen hebikî dîsa vegerin ser qelen. Got kî keçê me bibe belaş e jê re. Ti kes dey nakî. Ti kes zimanê xwe li ser hev dijî rah nakî. A bê Xwedê û jêkî ji miletê me re bûa belaş û negihaya xerîba. Negihaya efxaniya, negihaya tirka, negihaya ereba, negihaya elmûn virde wirde. Belaş. Lê berî wê got were bixwaze bi next û qelen, heger next û qelen nebe jî tu mecbûr î herê deyn bikî. Û heger deyn nebe te revand ji xwe re lêdan û kuştin û pevçûnê çêbibe. Çima ji vê de çi tê? Ji ber ku heşe dûrî rûyê camêrayê ku hesab bikin bavê keçê gewad a. Got bavê keçê ne gewad bûa û ne însankî kêm namûs bûa, keça xwe nafirot. Next û qelen nastand. Çi te keça xwe firot, te da mêrkî, te nexta wê û qelenê wê stand û çi te keça xwe bir li deverkê danî û te got vê ce ji xwe re bişuxile vî karî bike heşa. Birayê delal, li cem min ferq nîne firotin firotin e. Çi te bi next da û çi te şand deverek din. Got ew kar kir. Heşek camêr e. Lê piştî keç baz da, keç ji malê çû, ê nû li serê xwe xinê bi xwezî ji yekî miletê me re bûa. Ba baş e xwediyê kîloyê simbêl e. Simbêl li pisîka jî vena. Ma tu ji wan simbêlê xwe fêhêt nakî û tu fedî nakî law. Ma ne şevî dibû. Yekî hat keça te xwest ji miletê te û ji qewmê te û ji zimanê te. Te pehîna te çû te rabû te lê da te û devê dêrî re avêt. Te got kêmî 20 hezara û 15 hezara û 20 hezara zêr jî ser da û divêt erebekê jê re bikirê yan divê miftaxanî bi te re hebe qal û qûlê vala. Ka feqîrê ji ku dê bîne? Keçik jî ji qehrayê lê bidê here bigihê xelkê dîn bibe û har be bi çola bikevê. Birayê min di nava me de di miletê me de mujtemeyê me mujtemeyekî sexîf e bi rastî jî sexîf. Mujtemeyekî gelkî gelkî pîs e. Ne sar li wan tê û ne germ li wan tê. Tu nizanî ne li pêşiya bimeşê û tu nizanî ne li paş bimeşê. Li vê derê şikir ji Xwedê berdana jina ya, li vê derê berdana keça ya. Li vê derê her yek bûye bi serê xwe, ti kes li ti kesî nabe xwedî, ez nabe heme lê gelek wilo bûne. Il wele cî birayê delal, hinkî got gundiko gunda de bin tişkî ji destê wan dernakevê. Lê bawer bike wê di gunda jî de ku werin bajara ji bajara jî xerabtir bibin. Di bajara jî de. Xerabtir ji vê dera ye yan wek va dera ye bi dizî ye. Yan jê di gundkî de bin ahlê wê û xalê wê û amê wê û mala metka wê û xaltîka wê hemûşkî di wî gundî de ne ma ke bi ku vahrê birayê min. Terembêl ninin wek va dera. Li vê derê malik li vê derê ye û malik 200 kîlometrê di dûr e û malik 300 ê di dûr e tu kes tu kesî nabînê. Dana Xwedê ya. Lê belê ev ê ku van tişta dikin li misteqbelê xwe nafikirin. Bilexes jin. Jin ku hat berdan birayê min misteqbelê te çi bê ya bo? Tu ji xwe re fikirê misteqbelê te çi bê? Tê nû rabe bizewcê tê mêrkî di bikê. Gelo ew mêrê te ji wî mêrê de ê çêtir bê? Ê baştir bê? Hêdî be. Ka êdî bira bela xwe ji van tişta veke lo tî bînin ma ka keç mana jin mana bi xelkê va ta tî tibê wela keça xwe bi çima ev xwazim nadoan çima ev xwazim nadoan ştexaliyê vala ne birayê min. Me hinek dîtine birayê min bi dawet û govend û dîlan roja di bazana. Ê baş e ew dawet û ewqa xisar û ewqa govend û ewqa jêkirin û nûpevra. Piştî dawetê di rojkê de çima tu baz dê ji malê? Sebeb çi ye? Derdê te çi ye? Me hin dîtine birayê min salkê mane û baz dane. Me hinek dîtine seh salî bi zilamê xwe re nezarê wan mezin bûne, neviyê wan giş çêbûne, bertane mêrik ji malê. Tu ji merdema lazim î. Aqlê zarokan jî xera kirine. Bi rastî ez wek zilam heyata bi tenê ji min re gelkî xweştir e. Rastî bêjim. Yanî ji min re jin nema hewce li vê dinyayê. Ji ber ku her tiştê min mutewefir e, her tişt heye ji min re. Xwedê mêvanê min bên salkê cem bin ez karim mêvanê xwe li hev diragirim. Ma ne mekîna feraxa ya û ya cila ya û ya paqijî ya. Tê pêl kibasakê wek cara dim ser ştexilî û xwarin jî zehf e û vexwarin jî zehf e û paqijî nîv saet e. Ma ji kujan zilamî nayê. Lê belê tu wek keç û tu wek jin tu çi ji xwe re fikiriyabû? Her yekê werê henekê xwe bi aqlê te bikê du ştexaliyê xwe ji te re bêje serê te li bin guhê hevêxê ê bi ya ma yek wek te heye li dinyayê. Ya ma we yek wek te xweşik li dinyayê çêbûya. Yaw tu melîketi cemal î. Yaw tu însanek halon î. Û bi aqilkê wê ê bilîzî û henekê xwe pê bikê. Gote dît rabû çî tirkdan. Heta ku wî jî hasil gihat Mûsil ew jê dev jê berdê herê bûya lîra. Na bi Xwedê birayê birayê malîk zewac tune zewac çi ye?